Roja sê meha heştan 2018 Rêkxistina Çavdêriya Mafên Mirovan ya Navdewletî Human Rights Watch raportek belav kir û ragihand YPG û YPJ bi awayekî xeter zarokan çekdar dikin. Di raporta Human Rights Watch de hatibû ku sal bi sal rêjeya çekdarkirina zarokan ji aliyê YPG'ê ve zêde dibe û beşê herî zêde jî ji wan zarokan keçik in. LED ya KL vê grafîkê em bi hev re temaşe bikin, reqem bêhtir tê de xuya dikin. Li gorî amarên raportê di sala 2016 de YPG û YPC 72 zarok tevlî hêzên xwe kirine û perwerda serbazî daye wan. Di sala 2017 de ev rêje pênc qatan zêde bûye. YPG û YPJ 224 zarok çekdar kirine, beşê mezin ji wan zarokan keçik in. Di heman salê de jî YPJ sê keç revandine li gor ku rêkxistin dibêje û tevlî hêzên xwe kirine. Ev rêje sala 2018 zêdetir bûye. Temenê hinek zarokên ku çûne nava YPG yan jî bi zorê hatine birin 13 salî bûye yê yekî. Human Rights Watch ew rêkxistina nav dewletî ragihand ku piraniya wan zarokan ji kampên koçberan ji malbatên feqîr hatine çekdarkirin hatine birin ku li beramberî 300 dolarî ew tevlî YPG û YPJ bûne. Rêkxistina Navdewletî Human Rights Watch, Watch daxwazê ji hevpeymaniya navdewletî dike ku zextê li YPG û li YPJ bikin ji bo ku êdî çekdaran zarokan çekdar nekin û yên çekdarkirî vegerînine mal. Ji aliyê xwe ve YPG wê raportê bi temamî red dike û dibêje bi tu awahî ew zarokan çekdar nakin û dibe bûyerên tekane hatibin kirin lê ev yek ne siyaseta wan e. Li gorî yasayê navdewletî nabe kesek temenê wî kêmî 18 salan be tevlî hêzên serbazî bibe, her wiha tevlîkirina zarokan kêmî 15 salan weke sûcekî şer tê dîtin.